Roja Şemiyê, Seyemîn Pêşangeha Pirtûkan a Rojava Gojêr navê Şehîd Hera Gole li Hola Zanaya Qamişloyê dest pê kir. Pêşangeh go li jêr duruşma civak dixwîne, civak pêş dikeve. Li ser dêjahiya şeş rojan dewam dikir û gelek weşanxane û saziyên rewşenbîrî, çandî, nivîskar û lêkolîner beşdarî vê pêşangehê bûne. Abud Maxso endamê komîteya amedekar a pêşangehê ji dengê Amerîka re da zanîn go îsal 43 weşanxane û sazî beşdar in. Hejmara pirtûkan bigiştî dighêje nêzîkî 110,000 pirtûk. Pêşangeheke bi vî rengî zehmetî hene. Heta vê gavê jî pirtûkên hene gereke derbas bibana, hem ji aliyê Şamî û hem ji aliyê Başûr jî hîn jî derbas nebû. Bi giştî nêzîkî 110 heta 112 li gorî godanî me. Her weşanxanakî hejmar dayî me, em li gorî hejmarê wan dibêjin. Yanî wan agahiyê godanî me, em jî wan cemîînin bi hevrî û hejmarê didin. Hejmara pirtûkan û saziyan ya pir di nusxeya sêyemîn de ya pêşangeha Rojava a pirtûkan pir diyar bû. Her wisa hejmar gelekî zêde bûye ji salên derbasbûyî. Abdûşêxo bû yek ji wan birêvebirên pirtûkxaneya bindarûk e, ji dengê Amerîka re da xuyanî go îsal pêşangeh berfirehtir û zengîntir e. Lewra ew bi hejmareke mezin a pirtûkan gunêzî 8,000 pirtûkî beşdarî vê pêşangehê bûne. Yani pirtûk nêzîkî 8,000 e, ji wan 8,000 nêzîkî 10,000 navnîşan in. Şixo hinek meş kartona dernexistin bi car kir ji ber go cî tengê. Yani cî ew cî û pêşangeh berfireh dibe. Divê ciyekî taybet pêşangehê hebe. Yek zehmetiyan gelek weşanxaneya vê deke pirtûkê wa hinek di kartona diman cî nema yani. Cî şixo ser maseyan jî gerek em bêjin refikê pirtûka hebin. Îsal em yani berfirehî beşdar bûn pirtûkê me zêde nijber go. Balkêşe di sêyemîn pêşangeha pirtûkan a Rojava go îsal pirtûkên bi zimanên Kurdî, Erebî, Îngilîzî jî peyda dibin. Her wisa ji bilî wêjeyê jî gelek mijarên din yên pirtûka hene, mîna lêkolîner û ciyopolîtîk û hin mijarê din jî peyda dibin. Meryem Temir helbizvaneke ji bajarê Qamişloyê dibêje go ev pêşangeh rê li ber geşkirina çanda xwendinê bi berfirehî vedike. Rastî em zibînim marad karke ji bo xwendinî û kirîna kitêbê pêşkeve ji ber civata me dûrî vî jî rastî xwendin li siba xwendinê li cem xwendevanê berêkên bûye femarad karke musahemetke ji bo piçkî xwendin pêşkeve û kirîna kitêba jî bibe seqafetek di nav xelkê de. Li kêleka pêşangehê dê gelek semîner û niştinên gotûbêjê derbarê mijarên cihê reng li dar kevin. Hêjayê bîrxistinê ya go tevgera weşangerî û çapkirinê li Bakur û Rojhilatê Sûriyayê geş bûye û gelek çalakî di vî warî de têne li dar xistin. Zana Umer, dengê Amerîka, Qamişloyê.